Ev dem û hemû demê xweş bên guhdarê Radyoa Star FM di bernameyê gundê me em îro careke dîn li gundekî nû bi hev dûre ne. Guhdarê me hêja em îro li gundê Kanî Kerkin. Lê destpêkê ez ê ji guhdarê xwe re Ezîz re bêjim du gund di navê wa Kanî Kerkin. Gundek jê Kanî Kerkek jê em bêjin aliyê Mêlane û Kanî Kerka ya ku îro em lê ne li cem Dêrikê ye. Derdora heft kîlometra dûrî Dêrikê ye guhdarê me yê ezîz û hêja. Kanî Ker gundekî rastî gelekî xweş e, gundekî çiyayî ye. Ev gund xwe bi eslê xwe Suryanî di vî gundî de dieyşîn yanî erdê vî gundî erdê Suryaniya ye. Lê nihakê beriya çend sala digotin inu Kurd û Suryanî bi hev re dieyşîn. Lê niha Kurd tenê di vî gundî de hene. Dîroka vî gundî çawa ye? Em ê ji xelkê gund nas bikin guhdarê me yê ezîz. Em ê niha dîroka vî gundî bi hevdû re nas bikin. Guhdarê jin û jiyanê. Niha ya dê Xizalê bi me re ye ji gundê Kanî Kerke. Ez û wê her du bi hevdû re rûniştîne. Em ê hinekî ser gundê wa biaxivin. Him wê ya dê jî ser gundê xwe ji me re axivê. Gundê Kanî Kerk ji gengî ve ava bûye. Çima ev nav lê hatiye kirin? Niha ya dê Xizalê bi me re ye û wê ji me re behsa gund bike. Merheba ya dê ji te re. Ehla û sehla ser Çawa ya dê? Baş im Xwedê birayê te bihêlê min. Siheta te çawa ya? Xwedê siheta min nexweş e ez têşim. Çi bela te ya dê? Xwedê ez têşim. Xwedê xidê min re ye, Xwedê sikerî min re ye, Xwedê dextê min re ye, Xwedê bi hemû min re ne. Silametiya Rebî ya dê. Xwedê birayê te bihêlê miradê te bikê keça. Tu bê mane mêrî an tu bê mêrî? Na ya dê ez keçikem. Hê tu keçikî de bila Xwedê miradê te bikê keça. Saxbî Rebî ya dê. Û Xwedê miradê te bikê, Xwedê we bisitirînê keça min înşallah. Ya dê em îro hatine gundê we em dixwazin dîroka gundê we nas bikin. Rastî gundê we gelekî xweş e. Gundê me xwe niha niha gundê me ne xweş bû. Berî niha berî niha berî niha tu hatibay cinet bû. Ev cihê vê medresê neyne hemû spîndar bûn. Maşallah. Û boz bûn, hejîr bûn, mijmij bûn. Û te bi gota çi di dinyayê de di Kanîkerkê de hebû. Tê biçûayî, tê salka xwe biriba an tê tûrek biriba an tê kîsek biriba, tê di îmana re goz û hejîr û mewûz û tişt kiriban tê hatiba. Û bacanê sor û yê reş. Te bi gota çi di dinyayê de hebû. Maşallah. Kanîker gelkî xweş bû. Bes niha Mana dor 55 mala 40 mala maya nemaya. Hemû çû. Maya dî qeyberî çend mal tê de hebûn? Û xwedê 100 mal jî tê de hebûn. 150 jî tê de hebûn. Fillah û misilman bûn keçan. Em bêjin Suryanî jî bor daîşîn û misilman jî bûn. Wextê ba eyda filha zanî ba eyda filha cumûê cumûê misilman wê çobana eyda filha. Ew salkê hal û hêk, hêk sor û zer û kesk û yê çoba wê ra belkî xwe tijî hêk kiriban û hat. Kanîker gelkî xweş bû. Kanîker sinceqa wilatê sinceqa wilêt bû. Hingî xweş bû kanîker. Hingî xweş bû. Lê niha jî xweş e ya dî. Xwedê zanî hinga ewil Xwedê a ji vê Şamê xweştir bû. Xwedê ji Qamişlo xweştir bû. Tu bi xwe jê yî wele tu bû ka gundî? Na Xwedê ez ne jê me. Ez tu zanî ez li kur bûm? Kudê. El girkê dijwêr. Girkê dijwêr bê dûr. Erê. Xwedê em dewara hatine vê dê keça min. Em bûne bûk. Serokek ser rûyê me de kirine. Way ne vê derê. Û herkî li hêf û doşek û tij jî li dewareka dî kirine. Em anîne vê dê keça min. Erê. Xwedê keça min. Em hatine emrê me 15 sal. 15 sal an min kiribû. Mana tu ev 70 salê te bêhtir e tu li vî gundî. Zanî ev 60 sala ez li vî gundî te. Nexwe ya dê em bêjin wekî ê te emrê te 60 sal heye tu li vî gundî. Mana tu gundê we zêdeyî sedî jî heye. Û 200 jî tê heye. 200 jî. Hê dewrê dewrê xezûrê min xeswa min go hinga em hatîn ew ixtiyar bûn go ev ev sed sal bêtir e kanîker kava û Xwedê ev ev bêje sed sala em jî bêje hatîn ev 200 sal bêtir e keça. Ew yadê wexta hûn hatin gund çawa bû çilo bû? Xwedê gund xweş bû. Xwedê te dî ew li wan nebûn te dî zikreşî û zikmarî li wan nebûn. Hemû weke bira û xwe hev. Bi Xwedê heta nîvê şevê Xwedê em zaro em zaroşîr jî bûn. Heta heft nîvê şevê em bûka mîra li va de dileyîstin. Em kerkê kerqebî dileyîstin. Me çi viya em dileyîstin. Bi Xwedê em êvara dihatin ji dûrî keremka te keça me xwe dikir bêrê mêrê xwe de. Mêrê me digot ke çi tu ji ku ve hatî? Me digot wala em çûbûn leyîskê. Got ma tu zarok î? Min got ne hevalê diya min dileyîzin ma çima ez naleyîzim. Xwedê. Ev berê ewlo digot. Erê wallah bi Xwedê. Xwedê keça min. Me paleyî dîtiye. Me şixre dîtine. Me cerdere dîtiye. Me me nanê tenûrê dîtiye. Hemû di vî gundî de. Hemû di vî Xwedê rojê sed teneka av bi Xwedê xezoşk vê kaniyê tanî. Sed teneka av milê xwe tanî zarokê xwe û mala xwe û şûştinê û filan û bê. Bi Xwedê bigota îro em ê cila bişûn. Erê. Serê mila kaniya jina û heta kaniya mêra ne belkî tu bibînî. Bi Xwedê vî qasî kûçikê pîreka. Kûçik. Bi Xwedê wa pîreka wê sibiha çoban Wê tijî ava xwe beroşa xwe tijî av kiriban, wê danîban ser kuçika xwe, wê agirê xwe kiriban têde, wê hatiban zaroka xwe şîr daban, wê ew derê xwe lev daban, taşê daban zarokê xwe û wê çobana ber avê. Wê cilê xwe şûştiban, wê serê xwe li ber wê avê şûştiban. Dinya niha lo şeytan bû keça min. Mirov xwe rû dikin ser wê kaniyê. Em diketin av de, me serê xwe şûşt, me cilê xwe didane hevdu dikirin teşta de û em dihatin malê keça min. Hingê ew hingê ew wext ji vî wextî xweştir bû keça min. Gelekî jî. Zanî. Yadê niha tiştekî dî em bêjin. Navê wê çima kirine kanî ker gelo kanî gelek tê de hene. Zanî keça min. Wela kanî kanî hebûn keça min. Xwedê sê çar kanî di kanî kerkê de bûn. Xwedê hejîr hebûn. Xwedê mewîj hebûn. Xwedê hinar hebûn. Yadê digotin ino hejîrê wê kanî kerk dibûn ji ber vê yekê navê xistine kanî. Ne yê kanî hejîrê bû. Nevekanî hejîr dûrî me ye. Dûrî me ye. Carna zarok diçin wê dê tûskê. Kanî hejîr e keça. Ew kanî hejîr bû, hejîrê wê kir. Bes yê vê dê hayî hat. Bêjin çend kanî teqrîben di vî gundî de hene? Xwedê sê sê kanî pîreka serê xwe li ser dişûşt û cilê xwe dişûştin xilas kirin. Û yek ya zilama bû ser mêş dikirin, destmêj digirtin mêş dikirin. Û navê wa kaniya çi bû yadê? Xwedê digokanî digokanîne û av jê dihate xwarê. Diherikî av, av terikî, terikî, terikî. Te dikarî bigota îro rojî ye serê kaniyê heta xwe li kaniya mêra bida hemû beroşê meyîrê bûn keça. Dikirin tê de û devkê wan danîn ser qene kûçik û ew devê xwe nekin tê de heta ba wextê fitarê û her keskî tu û ez û yê dî û yê dî û yê dî û yê dî min hemû ê çiwan berewşê xwe vaniyan wê meyra xwe xwar. Yanî yadê şixulê we berê hemika li ser wê kaniyê bû. Erê wallah. Xwedê carekî çika. Erê. Carekî çika keça. Civatê te çiqa xweş in yadê xizalî. Bêje. Carekî çika keça min. Erê. Xwedê wekîlê min û te bê ev pîrek û keçikê weka te xweşik. Me tu jî xweşikî tu weka gulekî. Tu weka gulekî tu weka gulekî wala tu weka gulekî Xwedê te bistirînê Rebî. Yekî weka spespehî Xwedê bikê nesîbê te keça min. Sabê Rebî qubanî. Zanî Xwedê ev vêca ev pîrekê biketan kaniyê de wê dewlo dewlo li xwe leva kirbana. Kirbana tenekê xwe de. Xwedê keça min kanîker gelkî xweş bû û gelkî lezzet û nimeta wê hebû keça. Keça min te ça çêkira belkî qehwê nevexwê. Ne dim hiş qehwê dikin xweş e qehwe. Wa çêke keça min. Ev keçika xweşik hatiye cem me dibêje kanîker navê wê çi ye min got bi Xwedê ez hatime digotin kanîker. Yadê niha em bêjin te got ino fileh jî di vir berê di vir de hebûn. Niha em bêjin kesek di vir de nîne ji kurmanc pê ve. Fileh yek tê de nemaye keça. Yê çûyî dewleta çûye û yê çûyî dêrkê çûye. Nexwe yadê erdê gund bi xwe ê kî ye? Erd dîsa destê filha te ye. Heta weke niha jî? Heta weke îro jî destê filha te ye. Hê ti kesî ji wan nestandiye. Xwedê mala kêma kêma kêm belkî 54 li filha hebû. Niha yadê wexta hûn hatine gund, wexta axayê gund ava kir gund. Gund erdekî vala bû wela xanî bû. Vala bû vala bû tiştek tê de nebû. Bes gundê we weke çiya ye wilo zêde bilind e. Wela gundê me gelekî xweş e. Erê xweş e bes bilind e. Bilind ciyê me bilind e. Niha ve girikê ma me şût hezin me. Bijîn ciyê we xweş e. Ma gora ciyê me xweş e ma em çi bikin? Ke qehwa xwe vexwe me piştre xeber xebera xwe vexwe. Em nake ez me te civatê de xweş in me civatê de nabe. Xwedê birayê te belê miradê te bike. Niha yadê em bêjim hûn her du pev re dieyşin çi eşîre di gundê we de hene? Xwedê eşîr hinek dermemikî ne, hinek bê mane hoserî ne, hinek ew yê dî hinek mala remê ne. Ha Xwedê ev in keçan, Xwedê ha ev. Tifaqa we pev re heye? Xwedê baş baş her keskî li malê xwe ye elaqe xwe ji kesî nayînin her keskî li malê xwe ne keçan. Xwedê keça min Me paleyî kiriye, me şixre kirine, me cercere kiriye, me ava kaniye aniye. Xwedê me hevşiyê tapka çêkirine keça min. Te bi hemd çi dikirine? Ha bi Xwedê zikê me li ber devê me, bi Xwedê û pêxember em ser cercerê siwar dibûn heta êvarî em dora hevdû çûn û dihatin. Carna me digote zilamê xwe wela em gêj bûn em ê bikevin. Digot de hûn ketin ketin ma wê çi we werî. Û zikê me li ber devê me. Niha çîkek werê we wê her xwe dirêj kir bêje bila qabilê werê me rehet kê. Xwe qîma me. Ê edî we zêde tebî dît we zêde şixul kir. Niha dinya rehetî bû. Xwedê gota îro payîz e, bi Xwedê bi serê birayê te kim, serê kurê xwe kim. Belkî 50 teneke xwelî ha me ji ba firaza bêjing dikir û me tanî dikire kuwara de ji ber zarokê xwe me dikire bin qûna wa de. Hifada nebûn, qepal jî nebûn, qepal jî qepalek qepalek jî tiştek nebû. Xwedê me ser kûçikê xwarina xwe çêdikir keça. Berxika bavê min ê. Xweşkokê û tazeyê dike qehwa xwe vexwe. Bes e edî saeta te xweş e keçikî vî hebê dixwazî vî bêjê saeta te Ya te xweş kir keça min. Xwedê miradê te bikê, Xwedê birayê te bihêlê. Guhdarê jin û jiyanê niha Yadê Helîmê jî bi me re ye, ew jî ji me re behsa gundê Kanî Kerkûkê. Merheba Yadê. Ehlen sehlen ser çavê ca xwe keça min Xwedê baş in hemdillah. Wed'ê te çi ye? Xwedê hemdillah em baş in. Xwedê qebûl kê, tu li mêj kê selewata dê. Hemdillah selewat Allahum salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ecmaîn. Erê wela Yadê ka bêje me tu çi dikê, çi nakê, tu li vê hewşa xwe rûniştiya. Ev Xwedê em hewşka xwe rûniştine hemdillah şikir ji Xwedayê Xwedayê xwe ne û em payînanê zowa bixwin weke me halo hingiv xwarî xweş e hemdillah. Niha Yadê em îro mêvanê gundê we ne. Ey ser çavê me em ne hêja ne mêvanê ezîz. Hatine mala me. Erê. Em dixwazin wilo him ser gundê we nas bikin, ser jiyana gundê we. Gundê me xweş e, gundê me maşallah xweş e. Weka weka parçekî ji Dêrikê ye. Gelekî xweş e. Nêzîkî Dêrikê. Nêzîkî Dêrikê. Em dika carê me payan çûn. Carê hûn payan çûn. Xwedê em payan çûn. Ha stirê xwe li vir didan. Em payan çûn. Tê bîra te. Zarokê me tê şama da milê xwe me dimîsa tixtor. Em payan çûn. Erê berê seyare nebûn. Berê no no tiştek nebû. Yadê gotina me ino navê kirine kanî kerk ji ber ku kanî tê de zehf in. Kanîk, kanîk hejîr jî heye, kanî hejîrê. A digo hejîrê kerk digirtin. Ê ke her roja avayê meyzê ne. Aha tûskey halo. Heya weke niha niçikayê ne? No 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 maşallah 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 vir vir vir. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah jî tiştek nîne. Tûskayê gund û dêrik hemî tên ser xirqê ne. Yani têne serê em bêjin do siyahî û li xwe re dibin. Ji xwe re dibin. Çinin dixwin. Hûn jî heta niha hûn naçin? Belê walay me jî diçin. Keçik diçin. Diçin tîn kîsa tîn. Qey ava gundinî ne yadê? Ava gundinî ne heta hûn çine cem kanî? Vaye vaye ve di hereketê di vira cem re çi heve pişta xênî. Ji wê dê tê kanî hejîre wilo. Erê me dîtin kaniyê gundê we. Xweş in gelekî jî. Gundê we xweş jî xweş e. Gundê we gilkî bilind e jî. Xweş e. Yek ji me wêdetir e vece Wulî Alî vece navê Girkê Hisên e. Çima ev ne bil wan e yadê? Ekî de tiştên hene heta ev na bil wan e. Na wala baş xwe welê dibêjin Girkê Dimsê û Girkê Hisên. Girkê Dimsê digotin ino elbê Dimsê dibin de dîtine. Na lê henek dikir hay weka ma henek dikir vece dikenî zaro. Navê Girke. Girke. Tiştegalîkê berê. Erê Girke. Yadê digotin heta berê jî ino win kurmanc em bêjin kurd û suryanî jî pevre dieyşin li vê derê li gund. Ino ev gund berê ê Suryaniya. Nêvî fila bûn em nêvî misliman. Erê ez jî çêr wilo dikim. Saet xweş fila bûn. Wilo dibêjin. Yadê bes ez dibêjim hem xanî ve derê xira kirine xuya ye û hem ava kirine careke dî. Ji xwe re çêkirine. Yê malê ji xwe re çêkirine û yê ji xwe çûn çûn. Gundê wan mutehadira. A gundê me xweş e wela. Gelekî xweş e. Qe cennet ye maşallah. Niha yadê ê dayikê berê berê çûne kaniya, çûne çola, çûne şolê xwe yê berê stran strandin, çîrok çîrok digotin û ştexalî wa gelekî xweş wan. Vê gatî jî yek ji wa ye. Ha nizanim bêjim. Em hov hove ne. Nizan tiştekî. Bê ka ji bîra te çûna. Erê ji bîra me çûna. Te got tu zanî çîroka bêjî. Wala me got em ê Elî Şêr ji te re bêjin xilas. Êdî ka ji me re yekê wilo bêje. Ê Elî Şêr bereketayî hazir bê ço ber avekî ber ber behrê weke behrekî bû ew ava mezin. Destê xwe rûyê xwe şû deqene mêşkê dinihêrê marekê di wir de dibêje fîr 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 ay çi hey çi û digirî. Dibêje werine bibe ez ê ber avê herim werine bibe ez ê ber avê werim. Rabû Xwedê Teala wile hez kir û mane şûr pê re bû şûrê xwe halo dirêj kir û mar xwe avite ser şûrî wî anî avite bejî. Çawa avête bejî van halo sûre mana tu zanî hingî dirêj e. Xwe a ji vê de nigî xwe lê hebilan hetanî a serê xwe dêsa cînîkayî got wela zê te vedim. Got ma tê çawa min vebidê? Got wela zê te vedim tu xilas kirî ji avê min de ew kirî. Got wela zê te vedim. Got ka nexwe bakine bizinê Xwedê Teala ezman da bizinê ber ku tu jî zanî. Na ez vî çîrokê nehizam a. Xwedê ezman da bizinê û bizin iştexilî go û bila pê vedî. Heta min du karkê ji wan re tanîn şîr da wa xweş bû. Êm dane min av danim. Ez niha zeîf bûma û ji te re bêjim goştê min nayê xwarin, ez avêtime cem kaniyê û mêşa daye min av jî nadine min ez mirim. Bila însan bê ol e bidiyê de, pê vede. Balê şîr vede. Çê nabê, bakile çêlekê. Çêlekê jî wilê got. Wexta min ji wan golik danî û şîr da wa û keyfa wan ji min re dihat ez pîr bûma goştê min nayê xwarin, ez avêtime ber kaniyê bê av û bê tişt nagima avik avê jî. Ê çêlekî jî got pê vede. Ê got ka nexwe bak ne rovî. Got rovî hat, got rovî hat. Got çê nabê, ma çê dibê, tê ça pê vedê. Kede xwe jê veke ez ê çîrokê bêjim. Rovî dibêjiyê de. Dibêje mar. Jê veke ma nego Xwedê hes bi Xwedê sa te diyev rastiye jî keçan. Got rovî gotî xwe jê ji waya ji Elî Şêr berdidê. Xwe berda, xwe şêla bana serî min girt Felişan. Û mar ço dera henê û Elî Şêr jî li vir e û Rovî li dera heye. Rovî got ma ev çi ye li vê de gote Elî Şêr gola mar e. Got ma ew çi ye destê te de gola şûr e. Got serî jê ka mana mar neyar e. Mar neyar e. Eh mar neyar e. Got serî jê kir avêt. Ava çû. Çîroka me rehmet lê bavê guhdara û hazir e jî. Xweş bû yadî. Yadî ev berê qey te çîrok digotin, te hafiz dikir, te ji zarokê xwe digotin. Xwedê mamekî min hebû rehma Xwedê lê bê ji me re digot. Mamê min hevdê ji min re digot. Ji we re digotin. Ji me re çîrok digot. Di gundê we de? Li cem hebû, mam li cem hebû, cîranê hebû. Yadî me qey oda gundê we heye? Oda, oda mam Hacî hebû, emrê Xwedê kê oda wî. Niha jî xelkê gund çi ne odê, civatê gundê we çilo ne? Civat her kes kî civatê mala wan e. Yanî mesela hûn çi ne malê hev? Ne wekî mirovekî lê hev du ew ê hev du bin, birayê hev ew dê hev bin nexwe. Ma niha em bêjin hûn dawetekî di gundê xwe de çêkin. Ê daweta gundê we çawa bê? Daweta gund hemî batkê hemû çi ne salê hemû çi gund hemû çi. Yanî hûn ne li gund bi xwe çêdikin? No, çi ne salê. Wa, bil edê gunda wilo li devê derî xwe Berê, berê gunda bû keçan, ca niha no. Niha no. No. Yanî em bêjin hûn mewlûda çênakin, manê xwarin çêdikin. Kengî, wextê ku bûk anîn. Xwedê hîdî wilo çênakin. No, her kes ki mala xwe de wê şîvek dane bûka xwe xelas. Û berê çiro bû di gundê we de? Berê pek, berê du roj sê roja dewrû zirnê wa lê dan ê Gela xweş bû. Car neçûne dêrkê li mal min de ev derî wa bû. Car niha bû sal derketina kî qîba xwe dê bi wa tê tînî. Qîba xwe wa de nayne. Yanî em bêjin jiyana gundê we xweş derbas dibe. Erê Xwedê xweş e maşallah. Elhemdulillah xweş e û şikir ji Xwedê re û Xwedê hevala bi strînê û Allah destê wa sax bê Rebbî û Xwedê Yadê te çi carî di jiyana xwe de tiştî bi dista te çênekirina? Neqş û ew Xwedê no Xwedê xwe kêm çêdikirin min eleqê xwe jê nanî. Te hej wiha nedikirin? No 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 xwe kêm çêdikirin. Wala xwe em rehma Xwedê lê bê Suad. Rehma Xwedê lê bê. Xwemriya xwe amin. Wala her neqiş çêdikin vê cewlê oge te dî şahade bû vê neqiş xan bi xaniya perda dikirin perde. Erê neqiş çêdikirin ser paçka tişt dirismandin çêdikirin. Çi eceb te rû lê nedimeyzand te xwe nedielmand? No o ser guhê xwe re davê. Em kiçik bûn ew mezin bûn. Ê nexwe te hej çi dikir? Min hej Xwedê dikir. Ew xilas. Me hej Xwedê kiriye. Yani me heme hej Xwedê dikin. Em hemî hej Xwedê Bes ino dikin. hinek hene bilaxas dayikê berê yadî. Erê. Hinek hebûn hej va çita La dikirin, ilahe hej illallah. sof dikirin bi rismênin, hej sof dikirin bi sof carê êvara Allah çita Xwedê, çêkin, Xwedê no. hej Tiştê wile çênekirine. Hinek hene yadî heta bi destê xwe tenûra çêdikin. Aha, ceme çêdikin. Cema jî çêdikin. Ceme çêdikin, pîrek çêdikin. Hinek hene xas nas hijê dikin ku nan çêkin. Erê, nanê sêlê kî kî zane weke min nanê sêlê çêkê. Dizane çêkê? Gelkî? Aha, gelekî zane. Heta weke niha çî tu dikarî çêkî? Ez dikarim hemdullah ka bûkê min têşin. Zarok nayên wextê dilê wan herî de çi ji xwe re ji dêrkê tînin dikin ber yanê ber ferûca wan de. Nigê min têşin wella. Ka bûkê. Nanê sêlê tê xwe çawa çêdikî nanê xwe yê sêlê edê? Nanê sêlê ez hevîrê xwe bikim. Sêla te niha heye? Sêla min wella ma ji dûr ve da guhê şetan Bare baranê xanî ser de da erd textê me tiştê me hemû mane bin de. Wî xebînetê. Xwedê niha textê me yê hestin bin de. Min kes nîne derxê jî. Wella sêl ma bin de xiraz ma bin tiştê me hemû mane bin de. Wextê min bêje dilê me çê de me hevîrê xwe bikin. Jeb distênin. Dê dê a. Tê girkê xwe deynê û tê rûnê û cayekê agirkê. Zêde tenik çêdikê ne? Xwedê baş e. Hevîr xweş bê tenik e. Wextê hevîr nexweş bê stûr e. Xwedê xweş bikin keça min wela ev e dinya ye. Erê. De spasiya te gelkî dikim heke tiştek hebe dikar bibêjî. Qurbana keça xwe me. Û li vir em gihana dawiya xeleka xwe li vê hefteyê heya hefteyeke din li gundekî nû her û bimênin nava xêr û xweşiyê de.